Ji Xanesorê hatine. Em nihaneke Sinûnê li Amede ne. Bi rêya Tirka sekinîne. Pêşmerge dibê te dîsa bê bikeve Şingal de. Sê meya meha heşt me ji bîra nekiriye û xwedê pişt me de em hêlayin û pişt me de baz dayîn. Dibê te evro dîsa bê mehna mehna întîxaba bê li zanê ser nakeve întîxaba dibê te dibêje ez ê çima Şingalê. Da Şingalê biparêzim dîsa Şingal naamina bes derewa dika. Şingal mehî weka ev wehî berî fermanê jî û niha jî mehî weka niha me Şingal ametî nedîtiye. Çend amana û axweşa bêje zanê întîxaba ser nakeve dibêje zê êm ji ber mehna întîxaba. Bes ew bimirê her du çavê wî derkevin pêşmerge min ehl qebûl nakin pê bikevê Şingal de heta jineka me ye Êzidî heye ser lingê xwe jî bisekinê em nehlî pêşmerge derbas bibê û Mihemed Xelîl jî derbas bibê. Em niha hemil wê derê li Amede ne. Çend milet hemil rabûn ser xwe. Yanî ew şehîdên me û ew hestiyên me niha neke hemil çad li gorê komî de hî hemil mayne kitekî dawa wan nekiriye negotiye hevçend ferman li ser serê Êzidîya hatiye hevçend bi Şingalê hatiye cagê dewlet heme em Şingala xwe ve rabin. Berbes hevçend ferman û hevçend qetil'am bîye ser serê Şingal û ser miletê me yê Êzidî. Bes pêşmerga û hev serê me kir em pêşmerga qebûl nakin. Mama ji berî hemû xêr hatina we dikim navê min jî Cîlana ji endama Ketibûnê me û nuha jî min vê derê sekinê ne pêşmerga 38 pêşmerga hatin basdan nuha jî dije zê me Şingal ve çawa ve çi rûyê te Şingal bawer bikî me ber xwe sekirin weke ciwan em ê şerê xwe kin em nalin pêşmerga bê te Şingal jî 38 pêşmerga hatine Şingal basdan ka sebeba wan ka tu jinên me hemû kene destê DAIŞ de me ser çi ji me re kir nuha jî dibîjin em êne Şingal me ser we çi rûyê êne Şingal bawer bikî em ciwan li ber xwe sekirin hem silah navê hem kevra bê dara bê çi bê me li ber xwe sekirin. Berî ana doh Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê daxuyaniyeke fermî belav kir. Di wê daxuyaniyê de her tişt zelal anî ser ziman. Helwesta me li beramberî Pêşmerge û beramberî Partî Demokratî Kurdistan ne evro hatiye zelalkirin. Helwesta me ev heft sal e piştî îbada serê me de hatiye zelal e. Em weke gelê Êzdî, weke civaka Şengalê, weke miletên ku li vê derê ber xwe daye, tekoşîn kiriye, şehîd daye, xwehdan daye. Teebî ye em ti carî rê nadin hêzeke xayîn, hêzeke xwefiroş derbasî axa Şengalê bibe. Derbasbûna wan li ser cenazê me ye, derbasbûna wan bi tunekirina me re ye. Heta ku hebûna me hebe wê lingê wan bi ser vê axê nekeve. Ji xwe em dizanin kî bi wan re ye, ji bo çi hatine. Hatine carek di Şengalê dagir bike. Lê ji fikra wan e Şengal, Şengala berî fermanê ye. Neşe ê dest û destê xwe li ba bikin û werin derbas bibin wek ku tiştek nebûye. Hinek êzdiyê ku ratib ji wan dixwe, hinek êzdiyê ku bi rastî jî bê îrade ne, bê helwest in. Xwe firotine wan, bi komkirina wan êzdiya wê ji fikra wan êzdî ew e. Nizanî ku êzdiyê bi îrade di Şengalê de hate, êzdiyê bi cesaret Şengalê. Êzdiyê ku ji wan nefret dikin ji Şengalê de hene. Ê ku xiyaneta wan a ku ev li ser Şengalê bi salat dimeşandin li vê derê heye. Ji bo wê helwesta me zelal e. Daxuyaniya Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê ji bo me talîmat e. Weke hemû xelkê Şengalê ê ku di bin û derdora wê de xwe bi cih kiriye, di bin sîwana wê de kar û xebat dimeşandin. Em jî beşeke ji vê Meclisa Xweseriya Demokratîk in. Weke tevgera jin her di alî de, di her milî de me pêşengtî kirî. A îro li vê derê jî em ê pêşengtiyê bikin. Heta dumlê xwîna me hebe. Em ê ber xwe bidin, em nahêlin derbas bikin. Lê heger ser cenazeyê me re çû, em tune kirin, ew e peyvek xwî diye. Em niha li vir hazir bûne wek ciwanê Şingarê. Ji ber hatina ku propagandekî wisa heye yan çi rast û çi derew ji xwe dîroka wan jî bi derew tê naskirin ya KDP ku îro berib Şingarê ve werin. Em jî wek ciwanê Êzidî wek miletê Êzidî em tu carî xiyanetkara û însanê ku xiyanetê vî miletî kirîn keç û bûkê me destê çetil DAIŞ kirîn firotîn em tu carî nahêlin ku ew derbasî axa Şingar biben. Em wek miletê Şingar em dibêjin ev ax axa Zerdeşta, Zekiya, Beşîr û Siîda ye. Tu cara xiyanetkar, xiyanetçî nayên qebûlkirin ji ber em şopdarê wan şehîdan e. Her tim ew şey jî ser vê riyê nedihêlan xiyanetkar ku derbazî axa Şingar bin yan tu carî bê xîretî qebûl nekirîne. Em wek ciwanê Şingarê serikê me ye bila di rêya vê oxirê bê, di rêya miletê me bê û soz dayîna şehîdê me bê. Em wek ciwanê Şingar bila bawer nekin ew xewnê ku bi darawarî dibînin yanî Hecî Qîran dibêje xewn xudanê xwe dixafîne bila xwe nexafînin û neyên nekevin vê belayê de. Ev der meydan meydana şer e, ji îr û paş em ê şer bikin. Şehîd Zerdeşt dibêje tenê berxwedanî paya me ye, tenê berxwedanî paya me ye. Bijî bijî şehîdên Şingalê, bijî berxwedana Şingalê. Rastî ev pîlan gelek cara hatine meşandin û xwe ceribandin û û te dî berî fetrekê hatine Şingalê dîsam çûne pîşê. Mihafizî pî re bû, Qaîd Firqayê pî re bû, Cêşa Iraqê pî re bû, me vegêran me nehêla. Liyan însanê xayîntî li vê axê vî erdî kirî û em firotîne DAIŞ'a û ev der vala kirî û baz dayî aminiya me lî nayê hebîdî bê vê derê. Ev rastî hima bi rê de ev hiceta întîxaba tên ala esas da cihê xwe bigirin. Ev tişt li ba miletê Şingal nayê qebûlkirin. Bila hemû zanibin bi rê de rohna zelale xwe ya ye. Em çi dibîjin sey meha heşta qewet hemû kuyî de bû yeke bi jinê de êzîgiya ne ve nehat û ne bi keçê de êzîgiya ve hat hemû ji pişt me çûn em vî tiştê qebûl nakin ew rehet mirteh bên rûn. û çi ji wan re dibêjin wey dayikên Êzidî? Helwesta we çi ye? Ewa me em dibêjin em qebûl nakin vegerin. Sey me ha şekil pişt me de nema li xilala di saeta de heke me bihavene û jinên me nedikene destê DAIŞ de weleke çûk ewên me nedikene DAIŞ de û zarokên me nedikene destê DAIŞ de.